Hevdemî gefên Tirkiye yên derbarê êrişeke leşkerî li ser hin deverên Kurdistana Sûriye yên sînorî bi Tirkiye re, rewşeke cudabûnê di navçekdarên YPG yên bi ser PYD ve durist bûye. Bi taybet serkirdeyên leşkerî yên ku ji ber sedemên cuda berê xwe didin revê, diriyên qaçax re di sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê re. Hin serkirdeyên leşkerî yên YPG û HSD yên ku ew bixwe bingeha hebûna PYD ne ya ferzkirî li Kurdistana Sûriye û bi hevrêzî li gel hin aliyan li Tirkiye berê xwe didin dîwarê sînorî yê konkrît li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê. û li aliyê dî alîkarî ji bo derbaskirina dîwar bi wan re tê kirin ta xwe bigihînin Tirkiye. Her ew serkirde û endamên hêza çekdarî ya PYD li Rojavayê Kurdistanê yên berê xwe didin Tirkiye hin caran tên kuştin ji aliyê çekdarên PYD ve eger PYD bi reva wan zanî. Ji bo rêgirî li wê rewşa ku bi awayekî berçav belav bûye di navçekdarên PYD de, PYD dest bi hilmeteke pişkinîn û dîvçûnan kiriye lê gundên sînorî yên Başûr û Bakurê Kurdistanê. û xelkên wan gundan bi alîkarî di reva çekdarên xwe de ber ve Bakur û Başûrê Kurdistanê ve tewanbar dike. Çekdarên PYD yên ji navrêzên PYD direvin ber bi Başûrê Kurdistanê ve jî bi hevrêzî li gel qaçaxçiyên wê deverê xwe digihînin aliyê dî yê sînor, ku bihteriya wan qaçaxçiya bixwe endam û alîgirên PYD ne û bi nêzîkbûn ji wê partiyê karê xwe yê qaçaxçiyê birêve dibin. Ev hilmeta niha Rûdê de di nav PYD de nekevne û ji serdema PKK ve berdewam e lê berê tenê rewşên tekanebûn û wêrêxistinê karîbû tirsa kuştinê di dilê wan kesan de biçîne yên ramana cudabûnê ji navrêzên wê dikin û kesê cudabûyî li her cihekî ba dihat kuştin û gelek nemûne di dîroka vê partiyê de hene. Gelek ciwanên tevlî wêrêxistinê dibûn û ji ber poşmanî û vîna jiyaneke normal berê xwe didan cudabûn û revê û hin aliyên dî jî ji ber diziyê ji nav PYD cuda dibûn. Di demekê de ku bajar û bajarokê devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê li ser şopa Efrînê li ser torekê ji tonelên PYD dimîne, ew torên kobûn egera jiyan ji destdana sê kesan li bajarê Amûdê û hejmarek xanî ketine metirsiya Roxanê de berpirsekî leşkerî yê pile bilind ji nav çekdarên PYD reviya û gihişte Tirkiye û planên tunelan ji Tirkiye re eşkere kirin. Ji dereke taybet di sêzdehê mijdarê de ji sala 2018 ve ji Kurdistana Sûriye ragihand ku berpirsê di navçekdarên YPG de yên bi navê Delîl Ahmed ji bajarê Dirbêsiyê li Kurdistana Sûriye ji navçekdarên YPG berê xwe dabû Tirkiye. Ji derê te kes jî kir ku Delîl Ahmed planên leşkerî bi taybet yê tunelan Anko Xendeqan bi xwe re biriye Tirkiye û eşkere kiriye. Her wiha berî ku bireve $400,000 Amerîkî dizîne û bi xwe re birine. PYD baskê leşkerî yê rêxistina PKK û ji ber ku rêxistineke li ser bingeheke Sistûla Waz ji birjewendiyên kesayetî û rêbaza ezîtiyê hatiye ava kirin û di bingeh de rêxistineke nemiroviye û dijatiya pirsa Kurdî dike, tenê kesayetiyên lawaz û bêrewşenbîrî li xwe digire û kesên ku mejiyê wan tê şuştin û tevlî wê rêxistinê jî dibe tê perwerdekirin li ser heman ideolojiyê û kesayetiya xwe ji dest dide serbarî tevlêkirina kesên nepispor û bicihkirina wan di hin waran de ku ne cihê waye. Necareyekê ye ya ku berpirsekî pile bilind ji nav çekdarên bi ser PYD ve cuda dibe lê ew yek bi berdewamî tê rûdan. Beriya niha jî Talal Silo berdevkê bi navê çekdarên HSD yên bi ser PYD ve ji PYD cuda bû berê xwe da Tirkiye. Hin caran û ji ber poşmaniyê ku kesin hebûn tevlî PYD bûn bi armanca beşdarî di projeyeke habergiriyê de lê piştî ku ew rêxistin ji nêzik ve dîtin nikarî bûn berdewam bin di nav wan de. Ku ji wan jî Hüsamîddîn Awak Emîdê ku ji Qesedê cuda bûye, ku Awak piştî destpêşxeriyên wî di hewlên nêzîkkirinekê de di navbera aliyên Kurdî de û veger ji bo rêkeftinên hewlêr û dihokê, raserî girtin û hewlên terorkirinê ji aliyê PYD ve hat. û ji ber wê yekê jî Awak cuda bû û berdewam e di eşkerekirina nehêliyên PYD de û siyaseta wan ya çewt. Awak derbarî cudabûn ji çekdarên bi ser PYD ve dibêje ku çil serkirdeyên PKK di dema şerê Efrînê de berê xwe dan Tirkiye û nehêliyên tunelên Çiyayê Parsê û Efrînê eşkere kiribûn û bi her yekî re milyonan dolar hebû. Ji wan jî Heval Bekdaş, Heval Heter, Heval Siyament, Heval Egîd, Heval Tolhildan, Heval Zagros, Heval Çiya Efrînî, Heval Sedîqê Eyranî, Heval Seyfeddîn, Heval Cemal, Heval Şihab û Ebu Şihab Heval Ceger. Ew zaniyarên Awak niha cih bi cih dibin û rev û cudabûn di navçekdarên PYD de bûye rewşeke giştî.